Şandeke Iraqê li Kampa Holê ye, li gel Rêveberiya Xweser amadekariyên derxistina komeke nû ji koçberên Iraqî dikin. Li gorî agahiyan ku bêtirî 700 malbatî navê xwe tomar kirine, lê hikûmeta Iraqê wê tenê 150 malbatî pêşwaz bike. Berpirsê têkiliyan li Kampa Holê Mihemed Beşîr diyar dike ku piştî piştrastkirina ji dose û belgeyên kesên ku dixwazin ji kampê derkevin, dê ev malbat ji kampê werin derxistin. Ji bo Iraqiya hazirkirin heye ana ji bo rihla şeşa yanî sibûa bê wê rihla keve 150 aîle ne teqrîba 620 kesa ye wê vegerin beledê xwe. Taban wefdê ê Iraqî ê li vir kampê ye dibêje rihlin du wê jî hene yanî ne axir rihlê ye. Wê rihle tim istimrar bibe yanî bi ewqatin mueyen taban taban em tensîqê hevdû dikin ji bo tehdîda rojekê bikin. Gam wan birêkin. Li vê derê koçberên Iraqî yên ku navê xwe tomar dikin daxwaz ji hikûmeta welatê xwe dikin ku wan vegerînin nava xaka Iraqê. Koçberê Iraqî Semîr Xemîs dibêje ku ti astengî tune ne ku rê li ber vegera wan bigire. Ez dixwazim vegerim navçeya xwe. Tiştek li ser min tune ye. Dixwazim vegerim nav êla xwe. Vegeriyana min li ser xwesteka êlan dimîne. Eger bixwazin dê min vegerînin. Berekî din yê Iraqî bi navê Ehmed Elî Xelefe dibêje ku gelek penaber û koçberên Iraqî ji tirsa ji Iraqê derketin û koçî welatê hawîrdor bûne. Ez dixwazim hikûmeta Iraqê me vegerîne. Hin kes bi salan e derketine. Hin heft sal û hin jî berî 10 salan. Ez ji nêzîkî sînorê Tirkiyê ji Idlibê hatime vê derê. Ev bû çar salê min e ez li vir im. Li aliyekî din projeya vegerandina koçberên Iraqî yên li Kampa Holê dimînin li rastî nerazîbûna kolana Iraqê ve tê, bi sedema ku ew malbatê DAIŞ'ê ne. Birêz Xelef yê koçberê Iraqî dibêje, Ne hemû kesên Iraqî yên ku li kampê dimînin sûcdar in. Li vir her kes ne wek hev in. Tiliyên destê te ne wek hev in. Ne hemî kesên hatine vir sûcdar in. Hin kes hene ku ji tirsa axaftina ji Iraqê derketine û reviyane. Piştî ku pirsgirêk li Iraqê derketin, xelk derketin û her kes ber bi cihekî ve penaber bû. Piraniya koçberên Iraqî yên li Kampa Holê dimînin jin û zarok in. Menal Ehmed jineke 18 salî ye. Dibêje ku dema ew derbasî Kampa Holê bûbû zarok bû û temenê wê 13 salî bû. Ew daxwaza vegereke bi ewle dike. Dema ez derbasî kampê bûm ez 13 salî bûm û niha ez 18 salî me. Min tiştek nizanibû. Ez li vir mezin bûm, ez dixwazim îro berê sibê derkevim ji vê deverê. Derketina malbatên Iraqî ji Kampa Holê li gorî mîkanîzma lihevkirinê ya di navbera Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê û Hikûmeta Iraqê de bi garantiya Komîsyona Bilind a Penaberan ya Netewên Yekbûyî tê kirin. Hêjaya bibîrxistinê ye ku di yekê meha şeşan de koma pêncan ya malbatên Iraqî ji Kampa Holê hatibûn derxistin. Li gorî amarên dawî hejmara malbatên DAIŞ'ê û koçberên Iraqî yên ku li Kampa Holê dimînin gihîştiye 14,958 malbat ku ji 55,194 kesan pêk tê, ji 52 welatan e. Piraniya wan jin û zarok in. Ji vê hejmarê 7588 malbat Iraqî ne ku ji 28,408 kesan pêk tê. Piraniya van malbatan dixwazin vegerin Iraqê. Zana Umer Dengê Amerîka, Kampa Holê.